Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Belê em hatin ser mewduê ku Xanî dixwaze behs bike em hatin ser wa mewdua ser wa mijara. Xanî wile tîne ziman. Xanî ji kemalê bê kemalî meydana kemalê dîte xalî. Yanî ne ji qabil û xebîrî belkî bi teasub û eşîrî. Hasil ji înad eger ji bêdad ev bid'eteke xîlaf-i mu'tad. Ji Xanî ji kemalê ji bênuqsaniyê bêkemalî dît. Meydana kemalê xalî dît. Meydana ku însan bikemile xanî dît. Yanî ne ji qabil û xebîrî belkî bi teasub û eşîrî ne ku hinde qabil e ne ku hinde jêhatî ye belkî bi teasub bi eşîrtî bi hemiyet perwerîtî hasil ji înat eger ji bêdad ev bid'eteke xîlafê mu'tad. Hasil eger ji înat be û eger bê edaletî be xîlafê mu'tad kir, bid'ekî kir. Yanî çi? Alimên wê demê her kes erebî, kurdî, tirkî dinivîsin hazir melzeme û hazir emîr û hukema destê wa digirin evî rabî ser xwe xwe li kurmanciya reben derêxist. Xîlafê mu'tad kir û bid'et kir. Yanî ew xwe dibêje safî şemiran vexwarî durdî manend durê lîsanê kurdî. Min safî şemiran min durdî vexwar. Min ava binê gerava binê şûşê vexwar. Wey lîsanê kurdî çawa îro gerava derdî ye durdî ye. Bêje min ew kir. Min ew jê kir. Îneya nîzam û întîzamê kêşeya cefa ji bo yê amê me anî nîzam û întîzamê kelîme dan ber qenirsa hevdû rêz kirin û me ev xebata he ev kaya enê kir jî min ser xatirê ji bo kirmanc ji bo amê kir ne ji bo xasa. Te dît bahira xwe dît bije ne ji bo sahib rewacan belkî ji bo piçûkê kurmancan. Çira da xelqî nebêjin ku ekrat bê merîfet in bê esl û binyat. Biqene xel nebêjin ku kurd bê merîfet in, merîfetê nizanin. Eslê wan nîne. Enwaê mîlal xudan kitêb in, kurmancî tenê divê hesêb in, her kes xweyî kitab e û kurmanca di vê nuqtê de tu hesabê wan nînin, diqene xel welê nebêjin me ev karê hinek kir. Hem ehlê nazer nebên ku kurmanc eşqê nekirin ji bo xwe amanc diqene ehlê nazerê bêje nebêjin kurmanca eşq ji xwe re nekiriye ermanc tu cara. Têk de ne ditalib in ne metlûb, ne muhib in ne mehbûb. Kurd yanî ne talibiyê dikin ne metlûbiyê dikin. Bêbehre ne ew ji eşqbazî, farig heqîqî û mecazî. Eşqperweriyê bêbehr in, ne heqîqî û ne mecazî xwe dikin nakin. Îcar cewaba xwe did. Dibêje Kirmancî ne di pir bi bêkemal in, ema di yetîm û bêmecal in. Kurmanc ne ku ew xwe bêkemal in, feqet yetîm in, bêmecal in, bêxweyî ne. Filcumle ne cahil û nezan in, belkî di sefîl û bêxwedan in. Sefîl in, bêxweyî ne. Ger di hebûya me jî xwedanek. Alî keremek latîfe danek eger me xudanek hebya û kerema wî hebya latf û lutf û kerema wî hebya ilm û huner û kemal û îzan ilm û kemal û îzan şi'r û xezel û kitab û dîwan Ev cins biba li ba wî meqbûl, ev neqdî biba li nik wî meqbûl, ev cinsê ku ev dibêjin di cem wî geçerlî bibiya, min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn, min ê kelema alemê weznê şerê li ser pişta heyvê bilind bikira ser pişta alemê. Bîna ve rihê Melê Cizîrî pê hey bikira Elê Herîrî min ê rihê Melayê Cizîrî şûn de banya min ê Elê Herîrî jî pê hey bikira îhya bikira keyfek we bida feqîhê teyran heta bi ebed bimayê heyran min ê feqe jî ew qe keyfxweş bikira. Lê belê çi bikim qewî kesa de bazar nîn in ji qumaşê re xerîdar. Bazara me kesa de ji vî qumaşê ku em pê dileyîzîn re hingê jî û niho jî xerîdar û muşteriyê vê karî nînin. Xasma di vî esrê de ku hemyan meşûq û hebîbe bûme hemyan Xasî ma di vê esrê ku hemyan kîskê peran e, meşûq e û mehbûb e û sevîmliyê me hemûyan e. Yanî ne ji tama a dilnav û dînar her yek ji me re we bûne dildar. Em tamakariyê de ew qo bîne aşiq. Ger ilmî temam bidî bi polek, bifiroşî tu hikmetê bi solek. Ilmî bidî polekê, hikmetê bidî solekê. Kes nakite meyterê xwe camî ra nagiritin kesek nîzamî. Kes nakin seyîsê hespê xwe Mulla Camî ye ku xwediyê kitêba Mulla Camî ye û ranagirê kes wî nakin seyîsê hespê xwe. Wextê ku me dî zemana ev reng cumle li ser diravî bû deng. Wextê me dî ku insana xwe ketin eşq û mihebeta pera de hez kir me bibîne kîmyager. Gava ku me dî nebû miyeser. Me got bî kîmyager ji xwe re pere çêkî me dî ew jî nebû miyeser. Tasfiye me pêlekî dexel kir. Me pêlekê emel kir tesfiyeyê cewherê dexel kir. Me pêlekê pê emel kir tesfiya me jî dexel kir çênebî. Qelbê me neke qebûlê hîle qet bi xerazê nebû wesîle. Qelbê me ev hîle qebûl nekir û nebî wesîleya xerezê. Vêca çi bî dîn çû û neket di dest me dînar paşê ji neçarî bûna sefa dîn çû dewlet jî çû hemî çû. Şiv sifrê xwe yê xem me eşkera kir qirtasiye bû me lê dua kir me sifrê xwe yê xem eşkere kir dawet yeriya bi sidq îcamet bû wasîteyê qezayê hacet. Belê. Ev pûl eger çi bê bihane yek rûn e û saf û bê bihan. Ev pûlê ku min çêkirî biha jê re nebijî lê yek rû ye. Bê hîle û xurde û temam in. Meqbûlê muamela ewamin bê xwerdene ti di nav de nînin, kelîmê yabancî ya biyanî di nêv de nînin. Kurmancî ye, sirf e, bêguman e. Zêr nîne bibê spî dîman e, ne zêr ez bijim ev e spî maye. Sifrê me yê sor e, aşîkar e, sifrê me sor e û eşkere ye. Zînî ne bibên ku kêm iyar e, hîn bêjî ne iyarê wê kêm e. Neqdê me mebêje kêm biha ye, bê sikkeyê şahê şehrewa ye. A vê bêje, sikkeyê şahê şehrewa ne derketiye. Ger dê hebûya bi zerbê menqûş eger derbik bê bikete nedima wiha bê rewac û mexşûş. Belê heta carî dî înşallah.